Silav û rêz hevalanê hêjar û birûmend, hêvîdar im hûn her kî derê ne bextewer û serkeftî bin. Hevalan em îro bi vîdyoyeke din ê dîsa hemberê we ne. Hêvîdar im em bikarin karekî baş, ciyekî xweş nîşanî me bidin ku hûn jî bikarin kêfxweş bibin. Hevalno rastî em îro ji welatê Elmanya ji şarê Stuttgartê ne. Şarê Stuttgartê şarekî gelek mezin e, navbangiya xwe gelek zêde heye. Û her wisa hevalno em hatine niha kî derê em îro hatine şarê Stuttgartê Mercedes Benz. Em hatine muzyoma vê ku nîşanî we bidin. Hevalan xeyalê gelek kesa heye ku bê vê derê vê derê bibîne. Ku em jî dibine xeyalê van însanan ku ti nîşanî wan bidin û bînin ser ekramê ku ew jî bibînin. Hûn xwe dizanin hevalno em wextê cihê wisa digerin em bibine xeyalê we nîşanî we bidin û her wisa hûn bibin endamê rûpela me rûpela me like bikin. Hûn xwe dizanin bê pere ye hûn dikarin destekê bidine me em jî dikarin vîdeoyê baş nîşanî we bidin. Em îro ji şarê Stuttgartê ne em hemberî we ne em ê herine nav muzyomê ku em bizanin çi heye. Spasî ji xwe we dikim em her. Belê hevalanê hêjar û delal em niha ji nav Mercedes Benzê de ne û Mercedes Benz hindek behsa wî ez ê ji we re bikim. Behsa wî sala 1857 de ji Fransayê de bi navê Daimler hatiye çêkirinê xelkê Schondorfê bûye û vî çaxî çûye Fransê, Fransê de Mercedes çêkiye, Mercedes Benz çêkiriye û sala 1927 jî Mercedes Benz Stuttgartê de hatiye çêkirin û heta vê gavê jî û çêdikin û her wisa ji vî şahrî de Mercedes Benzê çêdikin. Hevalan wekî hûn dibînin rastî gelek gelek însanên xerîb têne wê derê ji bona muzê û hemî vir dinêrin. Rastî cihekî gelek girîng e û em dixwazin hindek dîmenê din ji nîşanê we bidin em bikarin zêdetir cihê xweş nîşanê ve bidin hevalno. Dîsa em ê herin em ê cihê xweştir xweştir nîşanê ve bidin ku em bizanin em hene kî derê. Belê hevalon, ew Mercedesa pişt me sala 2018 de hatiye derketinê û hetanê sala 2039 de kes nikare vê derxine ser cadê û ser cadê pajo. Bona hindê kes nikare hetanê 2039 de vê çunkî ew ereba erebeke wisa ne, ew ereba tu tevê xeber didî yanî tu tevê qise dikî ev ereba tu bêjî te here kî derê ji te re diçe wê derê. Ez ê herime filan şehrî yê te re here vir ama vê gavê nikarin derxine ser cadê hetanê 2039 de. 2039 hevalan hêdî hêdî jî em ê vana bibînin. Em ê bêjinê de here Kurdistanê yê serê xwe ra. Belê hevalan eger hûn dibînin ewane çirayê yani şîn ew bi vî rengî eva şarj dibe. Yani ew ereba şarj dibe. Em bêjin bi benzîn ye bi tiştî wisa ne bi benzînê nîne bi elektrîk ye. Ew elektrîka bi van rengê ku hûn dibînin wisa. Şarj dike yanî heraretê dikişîne vê erebê şarj dike hevalno. Ewane jî eynî sala 2032 dê dîsayê derkevine nav bajêr ku alem hemî bibîne. Hevalno hindek cara em rastî ji evê xwe de ji zimanê xwe yê kurdî de em hindek cara kêmasiyê me gelek çê dibin. Çimkî rastî meselem hindek tişta tu dixwazî kurdî bî jî yan tirkî nav de yan farsî nav de yan erebî nav de em çi bikin hevalno xwedê em nizanin. Were em hem kam zan hevalno evane teqenê ereba êm ya a êm kê mesela Mercedes Benz eva wisa ne heta mesela em dikarin tevê xeber din qise bikin ku bêj dê de Mercedes Benz mesela me re muzîkê veke Mercedes Benz ez heme filan deyê Mercedes Benz ez wisa bikim yani hemû kê tu dikarî bi zimanekî tu tevê xeber bidî wekî însanekî eve wisa ne û Wekî hûn vê derê dibînin û her tiştê ku vê derê hûn dibînin û ereba zaroka birênin û nizanim her tiştê ku hûn vir dibînin hevalno gelek kes hene ew hinde ew hinde hej Mercedes Benzê dikin yanî tu bawer bike hetanê çentê wana hetanê balîfê ber serê wana heta balîfê xwe ji danê bi Mercedes Benzê balîfê xwe didanên. Wekî hûn dibînin ew ne hemû bi markê Mercedes Benzê hatine çêkirinê û her wisa gelek cihê din jî hene em dixwazin ewan jî nîşanî me bidin. Yê zarok hebin tên vana dikirin yan jî ji bona xatirê dîkor yan ji bona ew kê ew tiştane didane wê derê. Hinê wekî min gotî ve hevalno ev dera muzê ye yanî muzê jî dixwe dizanin ew tiştê ev sa hetanî meselem sala 1927 de ku Mercedes Benza taze derkeftî heta ev jî wê derê hebû wextê ku ez hatim rastî niha wextê ku korona dest pê kirî hûn xwe dizanin gelek cî hevalno. Rastî hatine girêdanê gelek cî hatine bo xatirê koronayê. Tu niha bêjî meselem bi tenê Mercedes Benz tiştê wisa jî çêdike yanî ewne gelek gelek zêde ji belkî bêne firotinê. Bes meselem ji welatê me belkî ew tiştane bêne çêkirinê bes hemû yê esil nînin. Bes vê derê hemî esil in. Ji bona hindê gelek kes têne vir tên vir dikirin. Tiştekî bikirin dikarin vê derê perê wî bidin û bikirin û xilas. Hevalno heta yanî qelemê vana û eva jî gulav in, gulavê vana ne. Yanî ez bêjme we yanî her tiştî ku hûn dibînin vir hemî ev jî bi marka Mercedes e. Belê hevala Mercedes Benz ji Fransayê de wextî hatiye çêkirinê wisa hatiye çêkirinê yanî ewelê Mercedes hatiye çêkirinê wisa hatiye çêkirinê hevala. Dû vî re hatiye bûye ev bûye ev sîstema yanî eva. Dû ji wî paşê hingê eva derketiye û dû vir îja bûne çêşît çêşîtê ku Mercedes Benz çawa bûye, xelkê çawa hez kiriye, hezîkirinê xelkê çawa bûne, ev ne hemû bûne ev. Eva jî yanî min tarîxê wan hemiya lêr hînê tarîxê wî ne tek ten ew tarîxa wê 1955 de yanî eva 1955 de hatiye çêkirinê. Vî çaxî ha vî çaxî ku derketiye eva 19 hezar euro bûye yanî mesela em bêjin niha wextê sifra em bêjin niha Mercedes Benza herî biha niha ya girana niha çend ye? 150 hezar heta 200 hezar euro e. Bes eva vî çaxî perekî diravkî gelek gelek bûye 19 hezar bûye. Eva ji wextê taze çêkirinê 34990 bûye. Eve eve ji her wisa 6900 bûye eve. Yanî wisa hatiye çêkirin sifra wî wisa bûye. Heva min rastî yanî xwezî ew kesê hez Mercedes Benzê dikirin ku hez dikirin bên vir ema em bûne sebeb ku hûn jî bibînin. Vîdar em bikarin cihê xweş nîşan we bidin. Rastî min hez kir em gelek zêdetir cihê xweş nîşanê me bidin. Vir jî yanî tu her tu her erebe bibînî, tu her maşîna bibînî, tu her nizanim çi dêjine erebe Kurdîya lihê ez nizanim heval. Heval me evanê ji saetê van in yanî saetê mesela em saet ke saet normal va vir nivîse 229 euro a yanî ev saeta 229 euro yanî ev qelema 79 euro a. Nizanim ew ha çi ye çi film e çi dibêjinê Kurdî. Eva jî hevala saet in û ciyê saetê ye. Ev jî cizdan e, cizdanê xwe yê pere ye. Serê kilîta ye yanî ser kilît. Ser kilît em dibêjin. Ser kilîtin ew ne. Cihê kilîta ye. Ev e Mercedes wisa ye. Te he çi heskî wisa, çi heskî wisa. Belê heval. Ewane jî ewane dibêjinî de lapik. 94 euro e. Ev e 94 euro heval. Ev e çi ke? Ev ya şerabê heye ew kesî ku gelo hej şerabê dikin ku şerabê divexwin. Dane serê şeraba xwe. Erê wele heval. Tiştî çawa hene. Tamam. Xwedê heval tiştê enteresan ve hene. Mesela ew kumê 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 xalo vir heye. Yê xalo. Kumê xalo. Zametî yan Mitîne? Tamam. Belê hevalno. Navekî hûn dibînin vê derê ciyê leystika zaroka. Lîstika zaroka heye ez û ez û Metê em ê bilze. Metê bilze Metê. O cî zaroka ku zarok têne vê derê didane vir û vê derê ji wextkî vekî hûn bibînin û vir re diçin eger zarok tawe bin û nekarin muzenê baş bibînin ku Cî xweş mesela hûn cî bibînin çimkî zarok hûn xwe dibînin wela zarokê me yê kurda wela nek wê derê yê hemû derê belav kin heval erê wela heval no tênin zarokê xwe didine vê derê heta diçin muzê hemiyê dibînin piştingê tên zarokê xwe dirakin dibin vê Xwedê çi aqil aqil rûniştin heval no hûn dibînin e tu Xwedê zarokê me kurda binî wisa bin Xwedê niha ew cama hatim nexwarê. Ma pişt min fotrafê pişt min Level Hilton ewa kî ye ewa ew keseke ku Mercedes Benzê kirî sayiqiyê dike yanî erebê tawêjo. Herî zîrek bû. Ji ber hindê Mercedes Benzê ku ew erebê diderxistin, didana vî evî bi zîrekatiya xwe nîşan dida û her wisa jî hûn dizanin xwe însanekî gelek navdengiya xwe, navdengê xwe gelek heye ji bo xatirê hindê. Belê hevalan eva old time ye hûn dizanin Mercedes Benz hûn old time Mercedes Benz ke gelek qedîm e û hetanî vê gavê jî hejêkirê wê gelek hene. Hindik roj hene, rojê taybetiyê vir hene ji bo xatirê Mercedesê gelek kesî vî rojê meselem ew Mercedes Benzê kê yê qedîm hene nîşanî ew din û xeltê lê. Hevalnan rastî em qedrê tiştê qedîm nizanin bes dibê em gelek bizanin. Belê hevalanê hêjar û birûmend em gihîştine daviya vîdyoya xwe hêvîdarim ew vîdyo bi dilê we be. Eger qusûreke me nav vîdyoyê de heye heval û me biborin. Rastî cihê gelek xweş hebûn me dixwest em vere bîne ser ekranê nîşanê we bidin. Rastî gelek cih hatine girêdanê hevano. Mercedes Benz hûn xwe dizanin erebeke gelek baş e ku hemû kes hez ji wî Mercedes Benzê dike. Hemû kes hez dike Mercedes Benz hebe. Hêvîdarim evê hûn hez dikin hûn jî bikarin siwar bin hûn jî. Bi zarokê xwe bikarin erebê wisa sar bin. Bêne ciyê wisa, ciyê wisa bibînin. Hevano, dîsa jî eger hûn bibin endamê rûpela me, heta niha jî eger hûn nebûne endamê me, hevano bibin endamê me ku em bikarin ciyê wisa xweş nîşanî we bidin. Ez spasiyê xwe ji we dikim. Ez dîsa dibêjim hêvîdar im vîdyoya me dilê we be. Heta bi vîdyoyeke dinê hûn bimînin di xweşiyê de. Vê derê hûn bibin endamê rûpela me, rûpela me bişopînin û vir jî vîdyoyê me yê nû. Bibînin heta bi vîdyoyeke din ê bimîne di xweşiyê de. Steka şevayê kevoka sibeyê sorgula çiyayê we.